دەستگەها ئارکێ بە سەدان ڕەوشنگرتنە هۆڤانە لە سەردەستێ گروپên çekdar derheqê welatiyên Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê balgekirina ku tevaya binpêkirinan ew rewşên girtinê di sala 2022 de hatine encamdan. Li gorî ku arkê balga kiriye 413 sivîlên Kurd li navenda bejarê Efrînê û nahiyên Raco û Mabata û Cindirêsê û Şera û Bilbilê û Şêrawe û Şiyê gundên bi serwan ve hatine desteserkirin. Bihtere welatiyên Kurd ku hatine serbestberdan li hember dana fidyê hatine serbestberdan. Lê gorî ku arkê balga kiriye di meha çile de sih û yek kes serdestê grûpên çekdar hatine desteserkirin. Di meha Sibatê de 63 kes li serdestê grûpên çekdar hatine desteserkirin. Di meha Edarê de 65 kes li serdestê grûpên çekdar hatine desteserkirin. Di meha Nîsanê de 35 kes li serdestê grûpên çekdar hatine desteserkirin. Di meha Gulanê de 51 kes hatine desteserkirin. Di meha Hezîranê de 49 kes hatine desteserkirin. Di meha Tîrmihê de 31 kes hatine desteserkirin. Di meha Tebaxê de jî 61 kes hatine desteserkirin ji aliyê grûpên çekdar ve. Lê gorî ku arkê şopandiye û jêderên navxweyî jê re tekeskirine. Tometa ku grûpên çekdar arasteyî sivîlên Kurd dikin dema ku wan desteser dikin, karkirine li gel rêveberiya PYD dema ku desalatdariya Efrînê dikir. û tevê ku rewşên desteserkiriyan tê tesfiyekirin. Lê eger heye careke din jî werine desteserkirin. Ji alî xwe ve jî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyeke xwe de ku li rêkefta duê Ênûna sala 2022 hatiye belavkirin. Daxwaz ji civaka navdewletî û rêxistinên mafên mirovan kirin ku destêwerdanê bikin û sînûrekî ji grûpên çekdar re deynin ta ku van tawanan derheqê Kurdan de encam nedin. Herwiha enekese daxwaz ji dewleta Tirkiya jî kir ku bi erkê xwe rabê û tawanbaran siza bidê. Tevaya navçê ji binpêkirinên grûpên çekdar biparêzê. هەروەها ئەنجومەنا نیشتیمانیا کورد داخواز جە ئەتیلافê jî kir ku bi erkêxweyên niştîmanî û exlaqî li hember ve kiryaran li Efrînê rabê û tevaya ve binpêkirinan îdane bike û kar li ser danîna sînûrekî ji van binpêkirinan re bike û tawanbaran jî siza bide.